Hene xelk çi dikin? Hez dikin bes kesekê tiştekê xelat û şaş bêje ji bo ji xeronî bike trend. Ma eno binêrin ha ez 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 piştî gotinî wî î xelat nabêjim mele vedere ye. Bes tu li ku dere kore geye tu xe dikî. Li ku dere kore geye tu xe dikî we kore. Teyib gavinî î ezî dî xeber ji pêxemberî me re aleyhîsselatu weselam gotî çima te devî xe dernexist û çima çima zimanî te devî te derneket. He? Gavanî te'da kirinî eva bûye 4-5 sal e wana. Eva ne ez dibêjim me binêrin cemaet ezîdî şî xebera dibêjine. Gotinî vî xelat e û gotinî ezîdî şî xelat e. Heq bêje bêje. Ev bûye çend sal ezîdî li ser TikTok xebera ji pêxemberê me re dibêjine. Û ji wana xerabtir şî gotine. A bes em jin xelat e. Çê nabe, çê nabe fi'len olî İslam da yek xebereke ji olî xelkê re bêje ji bo kesek olî me re xebereke nebêje. Ez di rêberî îslam dibêjim e. Eva li gorî eqîdî îslam. Bes tu binê tike çi bêjî ye û tike çi genim têkî hem berxe ye. Guhdar bikin. Subhanallah ne dikarî biaxivî ne dikarî biştexilî û tu dîrokî jî nizanî. Yani billah aleykum bi Xwedayê xwe ke miletî Kurdî resen. Binê çawa dibêje û binê çawa eva yani zimanê xwe dirêj dike li ser we. Baş e guhdar bikin. Bivîsin. Êzîdiyekان, ême êwe bi gilaw ezanîn. Yezîdiyekان. Çi dibêjî mele, mele te xêr e mele. Esasê me Kurda Êzîdî ne Êzîdî. Esasê me Kurda Êzîdî ne. Mumkin esasê te tene Êzîdî be. Ema Kurd kerdox in. Lewlewî ne. Kurd ew Kurdî resen in, dîrokî ne. Em ne Yezîdî ne. Kurd xûnî wan ne Yezîdî ne. Dilê xwe neşikînin cemaet. Ez tiştekî dîrokî dibêjim e. Min ke bigota serê min spî bû, haqas min xûna be serê min spî nebûya. Em rastî bêjim. Nizam navê te çi ye? Cafer e, Xelef e çi ye navê te? Nizam tu kî. Bes Kurd ne Yezîdî ne. Fam bikin cemaet. Eslê me ne Yezîdî ye. Ne kulturî me kulturî wan e, ne dîrokî me dîrokî wan e, ne kokî me kokî wan e. Hewa cemaetî Yezîd bin Muawiye ne. Cemaetî Edey kurî Musafir in. Cemaetî Şêx Adî ne, Şêx Hesen. Şêx Hesen yanî. Dijîn Şêx Sen. Yanî bi rastî ew berê Musliman bûn. Û tu nake dibêjî eslê Kurda Yezîdî ne Yezîdî ye. Ka bidine min pirtûkeke dîrokî mutemed. Em vegerin em herin la vegere hedara Egrîqî Ha? Çima behse kerdoxa dike? Çima behse ew kesî li cem çiyayî Zegros rûniştiniye behse me dike em kerdox? Çima behse Yezîdiya nekir? Çima olî wan jî ne Yezîdî bû? Misraî bûn. Teedudul alîhe bû. Piştî we mecûs hatin û Kurd îcbarî bûne mecûsî. Bûne zerdeştî. Kurd her kevin, kevine berî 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 mîlade 400 sal e. Çi dibêjî tu? Ezîdî çi demî hatin? Yani çima hûn dikevin vê muxalate? Ha? Nizanî dîrokî fêr be, birayê min fêr be. Fêr be. Malê te neşe'etû mele. Çi tiştekî qirêj, tiştekî pîs, tiştekî heramî, kuştin, qetil, sebaya, îxtîsab hemû ji bin serî misilmana derdikeve. Kaniye. Tu behsê va reqem 11 dikî, reqem 11 xerabî û mal şewtandin û te'da û te'da li ser me kiriye, li ser mislimana pirtirî li ser merî ne misliman. Rast e ya ne rast e? Ha? Binî çiqas welatê mislimana xerab kirin? We dît la we nedît. We dît çawa hîştin jin û kur û mêr derkevin ji welatê xwe. We dît çawa hîştin destî şîa dirêj be li ser sunne va reqemî 11. Ma Kurd her Kurd sunnî ne. Te'da ser me çi nebû ji reqemî 11. Ji famkirinî wan î ker î kêm. Îş İslam çi heye? İslam te parastin kir eger tu nizanibûyî Cafer nizam navê te çi ye? Nizam navê te çi ye? İslam te parastin kir. Ke te qurta kir. Ke te azad kir ji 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 hukmî mecûsiya. Ha? Gavanî Kurdistan di parçe bûyî ke te azad kir. İslam bû ya na İslam bû? Beşek li Romî bin destî Roma bû û bes û beşek bin destî mecûsiya bû û her di Kurda şerî hev dikirin. Her dika şerî hev dikirin. Ke te azad kir kire yek. Heger ne ji İslam bûya. Ezîdî naka tiştekî xerabî nekirî. Tu vegerî dîrokî ke xiyanetî Kurda kiriye. Çend cara xiyanetî Kurda kirin. An gelek ve nagerim şunda. Ke xiyanetî Mîr Mihemed Rewendez kir. Ke dest xwe kir destê Aşûriya. Ez nabêjim ha dîsa. Ez nabêjim xûnî wan helal e û naveşte ez qebûl dikim. Cemaet aşîtî ne, cemaet bi tenê xe ne. Ema meselî ol tiştek e, ha? Û meselî yanî dîn û bawerî tiştek e û meselî dîrokî tiştek e cemaet. Tiştek tiklî hev nekin ji kerema xwe. Û nizan tu cahil hûn dîrok de here fêr bin. Em ez îro kurd im. Em îro em behsê kurdiyetî kurdiwarî dikin. Ez îro kurd im, ez ne ezîdî me. Ezîdî ol e, ez misliman im. Bes tu bê mebdeî. Fi'len wellahî tu nizanî kî ye ezîdî. Wellahî tu nizanî. Here bixwîne, bixwîne. Berê Şêx Hadî kî hebû? Ha? Şêx di ereb in, ereb e, ereb in şêx wan umewî ne. Û çima wan bawer nakin bixwînin cemaet. Herin binivîsînin Edey Kurdî Misafir kî ye? Şêx Hadî kî ye? Sultan Yezîdî Sor kî ye? Mihemed Şerfeddîn kî ye? Herin Mihemed Şerfeddîn. Çima hûn tên û arîşe olî me dikin? Qebûl nakin ev ziman dirêjî li ser olî me. Yani fi'len ya xî ber derî xelkê hûn şêr in û ber derî xwe hûn pisîk in. Fekirîna bi xwe bi xwe ne, bi diyaneta xwe ne, bi îzîdxanê xwe ne, bi kurdiyeta xwe ne. Esasê me kurdî. Na ku ew ne dibêjin em ne kurd in. Herre ti xwe bikujî nizam çi ye nav te Cafer ti xwe bikujî ewa ne kurd in. Xwe dibêjin ne kurd in. Ez nabêjim ha hew dibêjin. Eywa hew dibêjin ne kurd in. Piştî min dîtî hew dibêjin ne kurd in bû tewşî ne kurd in. Ne kurd in. Cemaet xwe ezîdkî û ezîdlend û ezîdistan dibînin. Nabînin Kurdistan û ne kurd. Û ne hecwe dikin. Êzîdî ye esasê me. Esas te ye. Hatine guherandin em in. Yanî dev jî. Tu hatî guherandin. Lê tu ne misliman î û tu ne dikarî bibî ezîdî feqîro. Tu qebûl nakin ha ezîdî. Wellahî tu heger hilfirî. Tu qebûl nakin. Dibêjin civakî me pak e bila pîs û gemar nebe. Yanî çi ye? Yanî birîn kurd nekevin li civakî me. Ev çi ye? Dîneke, oleke bi destê xwe çêkirin. Ne maqûl e xwedayeke rast hebe û oleke daxîne, ol yanî dîn, oleke daxîne li ser erde û nehîle tu bibî ezîdkî. Ya xwedaya zalim e. Ê wellahî xwedaya zalim e. Xwede olek daxistî erde û nehîle tu pê wê ole herî û heq e elesef. Ev sun'î beşerî ye, beşerî. Bi destê xwe çêkirine, hed û seddî xwe kirine. Dînê xwe berdayê em in. Dîn. Yanî şopa ev erebê bînamûs yanî herû me dikujin û herû me dikine bin destê xwe û zilmê li me dikin û me îzlal dikin ev mislimanan e û ev. Her hela em qebûl in? He? Min çend vîdeo min vegerandiye û kesek wekî min gelek hene. Ez misliman ya misliman ez kurd im û ez misliman im jî. Ne ez kurdbûnê xwe derketim û ne derdikevim a bi zimanê xwe jî diştexelim û diaxivim û vîdeo dadixînim û nîqaş dikim û berdewamî dikim bi zimanê xwe jî şer dikim. Him olî min e. Olî min koke min e, serbilindbûne min e. Nasnamî min e. Olî min. Sebeb hebûnî min e. Olî min. Mebde'e min e. Rêbezê min e. Bi olî tewhîdî Allah subhanehu ve teala. Hala ez qebûl dikim kesek ereb were were û destdirêjî ser min bike? Na wallah heta eger misliman be. Selamu aleykum misliman. Ê çi yanî misliman? Aslan hedîsek heye kesek misliman jî were te'dala ser te bike here destê xwe lê rake. Em qebûl nakin. Îslam qebûl nake zil e. Qebûl nake insan bibe mezlûl. Parçe parçe nizanim çi ye. Kanî ye olî te? Ez dibînim gelek car tu vîdeoya dadixînî Cehfer. Behsê çi dikî tu? Esas komîdye bû. Tu ne komîdye jî. Nakevî zikî xelkê ye bi rastî. Herin dîrok bixwînin. Tî û xincî te ez destpêk min ser we daxînim. Herin behse dîrok bikin bixwînin. Herin pirtûkeke xwe veke yaxî. Her binê kîne kurd. Ji xwe re bixwîne. Qur'ana wana ye. Îro em hatine xeyrandine, ne Êzîdî. Çi dibêjî mele te? Êzîdî hatine gewrandin piştî Şêx Hadî yê Ereb hatî. Baş e. Fetişî tu wekî wan bûyî, tu wekî Êzîdî ye, tişî gewirî, hew bere Misliman bû, tu bere Misliman bûyî, heger tu Misliman bûyî. Tişî tu wekî wan bûyî, te şî olî Îslam hişt. Ez tiştî dixwazim merî dîrok fam nake, ol fam nake biranî bê deng bimîne. Ha? Ana me got ve şêxî ve mela gotî xûnî wan helal e şaş e. Li gor şerîetî îslam şaş e. Heta misliman muxalefîn bikin bila bikin. Çê nabe kesekê muahid li nêv beynî mislimanan de were kuştin yan xûnî wî helal be. Çê nabe li şerîetî nebî sallallahu aleyh ve sellem. Li gorî Quran jî çê nabe. Keseke aşîtî daye te, aramî daye te û te eman dayî çê nabe xedir. Çê nabe. Em Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîse got, got ez berî ji xûnî ew kesa î were kuştin heta heger ne Müslüman be. Yani heger keseke keseke bikuje pêxember ji wî berî ye. Heta heger î were kuştin ne Müslüman be. Min halî bûn. Fegava em dibêjin fi'lan em li gorî aqîdî İslam em dibêjin. Serê xwe tiştan nabêjim ez. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje من أمن رجلا على دمه ثم قتله فأنا بريء من القاتل وإن كان المقتول كافرا. خاش أنا؟ ولا بس من شاشبوني خلقيا وندينن Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dije kesek emanetî keseke bike ew kesa xedrî wî bike yani wî bikuje pêxember ji wî berî ye heta ê hatî kuştin kafir be heta ne Müslüman be çî nabe fam dikiye bes tu her kesek wekî te û dîrok û nizanin tu nizanî eslê te çi ye tu nizanî tu kerdoxî tu dibêjî tu eslê te yezîdî ye yezîdî ol e çima hûn fêm nakine cemaet Zerdeştî, Yezîdî, Nusayrî, İsmaîlî, Dirzî hemî ol in, ol in, îtîqad in, bawerî ne. Ne kok e. Tu mumkin Kurdekê bibînî Mesîhî be, tu mumkin Kurdekê bibînî Müslüman be, tu mumkin Kurdekê Yahûdî bibînî. Ziman yek e, kok yek e, ol û bawerî ne yek e, cuda ye. Çima ji hûn dernaxînin yanî? Subhana Rabbi. Allah müstean.